Hoş geldiniz. Öncelikle çocuklarımız da hoş geldiler. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyi. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Sergimize hoş geldiniz. Bunlar Suriyeli kardeşlerimizin kaleminden çıkan güzel eserler. Ki bir kardeşlerimize bir gelir olsun. Çok ağlamıştım. Kürt. He, Kürt. Öğrenci işte de Çeto. Ama İstanbul'da yaşamıştım. Alanê Kurdî ev mizû de çêkiriye ne me xelas kiribû. Û ev sergihanê jî ê min û ê öğrenciyê me bi hevdu re ne em dikarî bêjî me öğrencî xwe jî hazir kirin. Sergî me bi hevdu re daxist. Û sergî jî gorey sergiyê min ê berê sergiyak baş e vê carê sergiya dudiyayê li Gaziya Eyntabê ez çê dikim. Ez û öğrenciyê xwe bi hevdu re hîn xweştir dibe. Ez êmegê öğrenciyê xwe jî dibînim. Kêfa me bêtir xweş dibe. Ez niha li Ensar Toplum Merkez ez dersê resimê didim öğrenciyê xwe. Kebaniya min jî li wê derê dersê dide. Me atolyak xwe jî özel atolya vekiriye. Nuh me vekiriye. Ez ji bo öğrenciyê üniversiteyê wana ê mezin. Ez li her du ciya dixebitim. Geçim pê dibe. Gelek kesê tên ewil derbasî sergê dibin her însanekî zewqekî wî heye an bên ê hunerî. Gelek tên li ber resimê alanê Kurdî disekinin bi êş wê êşê bêtir dihisin. Em karin bê ev resimê dinê gelek hene jê fehm nakin. Gelek jî tên xweş dibînin. Îcabiya dimînê gorey zanebûna kesê ki tê hazir dibe û hezkirina wî ji şêwê resimê re bên. Baş e roja ewil me dest pê kir. Millet qerbalix gelekî baş bû. Çûn û hatin hebû. Kesê hunermend ê dost ê nêzîk giş hatin û millet jî wekî dinê baş in. Çiko ê öğrenciya jî bi min re xwediyê öğrenciya öğrenciyê min jî hatin. Sergî yanî normal e baş e yanî milletê wê xweş e. Kesê tê jî ez bêtir kêfxweş dibim ku ev karê hanê bibîne. Armanca min ji vê sergiyê karê min ê hunerî derkeve ez jî bibînim ev êmegê min danî di ve tabloya xwe de ev êş û tiştê min danîne. Bike jî millet ez jî pê kêfxweş dibim wexta ku kesê tê li sergiya min bi rengekî yanî em bên beğenmiş bike ew were lê binere ez pê kêfxweş dibim. Ji ber ku kareke ez dixwazim bibînim xelk çi dibîne, çi nerîna xelkê ji ber ka ewana çi dixwazin ji min carek dinê wilo ye. Alîkariya sergiya min tedî ê öğrenciyê min zaten beledî IOM destek dida wan ama ê min ê şexsî ji CIZ de ez destekê madî dibim ji bo sergiya min ê şexsî. Özellikle çok duygulandım bu fotoğrafı görünce, resmi görünce. Diğer sergiler de güzel ama en fazla beni etkileyen Aylan Bebeğin konu edinildiği bu resim oldu. Farkındalık için güzel bir çalışma. Düşünülmesi güzel yani. Bir nasıl genel beğenim? Genel olarak güzel olmuş. Ee, özellikle bu olmak ve şu ilerideki resim dikkatimi çekti. Çalışmaları güzel, beğendim.